Gava ku em li nava taxa ewlehiyê digeriyan em rastî goristanekê hatin. Ew goristana jî li gulistana taxa ewlehiyê. Diyar e ku ev goristana pêk tê ji 27 goran û navên wan li ser gorên wan ne diyar e. Ew jî tê wateya ku li vê derê kesên hane ku jiyanê xwe di ji dest didanî ew li vê gulistanê spartî axê dikirin û her wiha ew sedema ku ev gulistana bûye goristan demeke dirêj taxa ewlehiyê di bin kontrola çekdarên DAIŞ de bû û çekdarên hemû sivîlên vê deverê kiribûn dorpêçê û ji xwe re kiribûn mertalên zindî lewra ku kesên hewl didan ku ji vê taxê derkevin berve hêzên Sûriya Demokratîk ve biçin, ew rastî sekvanan dihatin û ciyana xwe ji dest didan, lewra ku ev gulistana bû goristan û her wiha zêdetirîn li ser rewşa gulistanên dîn em ê ji şervanên Encûmena Leşkeriya Minbicê agahiyên herî zêde em jê wergerîne. Dema te baş bê hel. Ev gulistana tenê bûye goristan? Lê hîn gulistanên nava taxên bajêr jî bûne goristan. Li تحولت الى مقابر. هاي المقبرة وبعد في مقابر. Ev gorn in û hîn gornên din hene û li ser rêka gelerî û di her qadekê li Minbicê goristanek heye û hemû va gornan yên sivîlan in. Sedema kuştina wan çekvanên çeteyên DAIŞ'ê bûn. Li gorî ku şervanê Encûmena Leşkeriya Minbicê ji me re diyar kirî ku ev ne tenê bûye goristan lê hîn gelek gulistanên dîn yên bajarê Minbicê ew jî bûne goristan. Baran Misko, NRT, Taxa Ewlehiyê, Minbic.